Ecmaîn. Gelê misilman Xwedê Teala di Quranê de ser dinyayê çi dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe de ser dinyayê çi dibêje? Xwedê Teala tefsîrê Quranê em hinek bêjin hinek ayet ser dinê Xwedê Teala çi dibêje? Xwedê Teala dibê ya êhanî îman bi axretê anîn bira dinya we neşemitînê û şeytan jî we neşemitînê. Ştonî ino dinyayê li pêş we xweş bike. Dinyayê we xweş bike hûn jî dinyayê de bigirin hûn axreta xwe jî ji xwe bîr bikin. Werga mekin ya êhane îman bi Xwedê û pêxember anîn. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibêje. Xwedê Teala di ayeteke dinê de gelê misilmanan dibêje yekî zemanê Fîrewn îman bi Xwedê anîbû, îman bi Mûsa anîbû. Xwedê Teala ser zimanê wî dî wî miletê xwe re digot Ya qewmî innema hâzihil hayâtud dunya metâ ve innel âxirete hiye dârul qerar. Dibê wey miletê xwe re got miletê min. Qewmê min, eşîreta min, va dinya çi qase ku xweş bê tê derbas bê her rê. Wê tişt qut bine. Tehmê dinyayê qut bê ku tu bimirî dû mirinê. Ema axret hîye darul qerar. A cê te ku tu lê sabît bibinî. Lê mala te dûm li wir axreta te ye. Ew dûm cê te ye. Ew tiştî xweş jê qut nabe. Dûm di xweşiyê de yî. Dûm kêfxweş î. Dûm cîtî xweş e qut nabe. Mirin li wir tune. Ema li dinyayê ku çiqas xweş bê dikê deşêkê herî. Miletê min ez we hişar dikim. Miletê min Rebbî xwe re taetê gulê kin. Îmanê pê winin. Bi dinyayê de megirin. Hesabê axireta xwe bikin. Xwedê Teala werga ser zimanî wî di Quranê de me re dibêje. Divê haca xwe hebin ku ino hûn dinyayê de zêde bigirin, axireta xwe jî ji xwe bîr bikin. Werga mekin. Elî bin Ebî Talib Xwedê jê re divê digot çi? Ji dinyayê xwe re jî bişuxul, kar bike, here îşê xwe, zarê xwe, kêfxweşiyê bîbne, bes axiretê xwe jî ji xwe bîr meke. Yanî o qasa dinê de megre, axretê xwe jî ji xwe bîr meke. Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsê dibê Ela inne dunya mel'ûne. Dinê mel'ûne. Mel'ûn çi ye? Ku însan yekî dibî le'net te were ey tu dûre rehmê Xwedê Tealan kevî. Rehmê Xwedê Tealan cennet e. Mel'ûn jî eno tu dûr e. Xwedê Teala dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dunya dûr e Xwedê Teala. Xwedê Teala ûdê nade dunyayê. Dunya bê ûde yanî Xwedê Teala dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de jî dibêje eno dunya dibê Xwedê Teala dunya li cem me bê qîmet e. De'w axiret e. Mel'ûn e dûr e Xwedê Teala. Tiştekî tenê Aş te re bimîne dinyayê çi ye? Zikrullah. Pêxember aleyhî selatu weselam dê va ne mel'ûn e. Yani va siwabekê bimîne. Ema tiştê dinê kê gî herre ye. Gî dûr e Xwedê Teala. Ema dinyayê de ku î tiştî nêzik e Xwedê Teala zikrî wî, nimî ye, rûcî ye, emel salih. Ey însanek hû bibe Quranê, hû bibe ilmekî, tiştî xêre nê mileta belakê, Xwe hû bike ew belakê vaya ê bîbnin. Ema ê dinê gil cem Xwedê Teala bê qîmet e, dinya tev hev bê qîmet e. Hedîseke dinê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê li dinya li axiretê ji to niye, mîsalekê didê me. Dê bînî yek pêçiyê xwe di avê de kê û derxê. Çi pê de girt? Tiştek pê de negirt. Dikê werga ji dinyayê derkevî. Bê fayde ye. Dinya ku çiqas milkî te hebe, çiqas pereyê te hebin, çiqas erebê te hebin, çiqas eşriyê te pir bin, çiqas tî bilindî û mezin bî, milk û mal û tey pir bê, dikê deşekî wî kefenî tenê bi xwe re bibî gelê misilman. Em gişkî jî vê zanin bes dile mirîne loma va qinaeta nakeve dil. Dile mirîne. Got her ku însan dûre Xwedê Tealan ket, şeytan wî dilî zept dike, şeytan wî dilî digire, ew zêde xwe bi dinyayê de digire. Ema got însan her ku berve Xwedê Tealan were, dê nadê pir dinyayê. Yani Pêxember aleyhî selatu weselam dê kî hemê xwe, derdê xwe dinyayê be, Xwedê Teala feqîriyê dike nêv çavê wî. Dûm dibê tene, dûm dirivê, dûm haca axireta xwe tene, dûm nabê elhemdulillah tew haca elhemdulillah tene. Ema kî derdê xwe axiret bê. Ino dunya tikê tê re derbas bê herê axiretê ye. Va dunya kê derbas bê. Çetinî lê heye, zorbûn lê heye, her tiştê de heye. Dunya dibê la rahete fî dunya, rehetî li dunyayê tune. Enbiya an rehetî nedî, ma em kê rehetî bibîne. Dunya cê tengbûnê ye. Dunya cê sixintiyan e. Dunya cê musîbet û belan e. Kê Xwedê Teala pê însanekî, her însanî gor îmanê wî li vehsê xil dunyayê. Heta ku tu tê re derbas bî. Ey ûrenciyak, ey talibek, darê mektebê heta derbas e tiştekî din nebe ke sinava xwe hebe. Îmtîhana xwe hebe tê re derbas bê. Dunya jî îmtîhana me ye. Em kê tê re derbas bine. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dunya Binî îsan pîçê xwe di aveyekê û derxê çi pêda girt tiştek pêda negirt bê faydeyekê derbas bê herrê di însan dinyayê. Me got jî çiqas milk û malî te yî pir bê kê ti deşêkê herrê kê çi bîmnê emela te salih tenê fayde li te dikê gelê misilmanan. Seyidna Nuh 950 salî teblîx kir, dawê milet kir. Milet hişar dikir. Digot miletê min îbadetê û taetê ji Rebbî xwe re bikin. Axretê çetin e. Hazir bikin xwe ji huzûrê Xwedê Teala re. Dûm ewna hişar dikir 950 salî bes dawê kir. Û emrê xwe hîn ji werga bîtir bû. Jê pirs kirin te dinya ji to dî. Got dinya min dî bînî odakê, bînî xurfekê, bînî malekê. Di vî qapî re ketmê di qapiyekî dinê re derketim. 950 sal teblîg kir. Got emrê xwe hezar bê, hezar salî dinyayê yaşamiş bî, îş bî, dibî dinya bînî odakê bî, bînî xurfekê bî, di vî qapî re derkev, di wî qapî re derket. Di vî re ketî, di wî re derket. Yanî tiştek bînî got nedî. Na kalê me pirske, xtiyarê me pirske bî dinya kalo emrê te bî 70 sal e. 80 sal te çi dinyayê dî? Wê bî walla dinya min dî hey derbeke hey û hînî em zarî bûn. Niha jî emrê me bî 60 70 sal e. Pir însan jî hene dibê walla filan kes Xwedê Teala nas nake. Filan kes Xwedê nas nake. Gawir e, îmana xwe bi Xwedê tune, bi pêxember tune, bi axiretê tune, Xwedê ser da barandî. Ha vê hedîsê pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje. Ew însanî werga dibêje. Dê filan kes Xwedê nas nake û Xwedê dayîkî ye. Filan kes Xwedê nas nake û Xwedê ser da barandî ye. Ama pêxember aleyhî selatu weselam dibêje lew kanet dunya te'dilu indallahi cenahe be'uda. Got heger ûda dinê li cem Xwedê Teala heba qasî qadanî kelmîşê. Nahîşt kafir î gawir î hanî îmana xwe bi Xwedê û pêxember tine nahîşt gupek av jê vexwe. Nahîşt gupek av li dinyayê vexwe. Lê dinya gî dest Xwedê Teala dê. Milk milkê Xwedê Teala em gî milkê Xwedê Teala. Niha me re bê şorê meke em nika şorê bikin. Av bira ber te de nerê, av ber te de narê ku dinya û alem gî were kê avê devî te kê av ber re nadê. Nikanî daxultînî. Leno va emrê Xwedê Teala em mexlûq in dest xaliq dane. Dest Xwedê Teala. Dibê ku heger û da dinê li cem Xwedê Teala heba nahîşt însanî ku îmanê bi Xwedê nekê. Nahîşt însanî ku îmana xwe bi hesîb tune, bi qiyametê tune, bi wê dinê tune, nahîşt gupek av jê vexwe. Û da dinê tune. Dide wan, ser wan de dibarînê, milk pir didê kê. A a Xwedê Teala axiret e, ne dinyayê gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî. Hedîseke dinê de dibî dinya şên e û xweş e û kesk e. Erê Xwedê Teala ji hûn şandine dinyayê. Ka hûn çi dikin? Xerabî dikin lê rindî dikin. Xwedê Teala hûn şandin pê hûn ji hev derxin. Heqî û neheqî. Pê xwe hûn ji huzûrî Xwedê Teala re hazir kin gelê misilmanan. Dibê Pêxember aleyhisselatü vesselam fetteqû dunya hace dinê hebin. Xwe pir pê de megirin. Ji dinyayê xwe re bişixulin qasî ku hûn mihtac nebin. Xweşiya xwe dî em gî darine îş û nimiya xwe jî dikin û îbadeta xwe jî dikin. Ema gote wextî dinya derd û hemû hemî te her tiştî te bû dinya te çavê xwe vekir çûyî îş te dinyayê xwe da ser axiretê xwe vay xerab e gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê werga mekin. Û sehabiya re got pêxember aleyhî selatu weselam got malî welî dinya ez kê dinê çi bikim me. Ew binî însanekî rîwî di derekê re derbas bû. Di ciyekî boş re derbas bû. Darek dî. Li sê wê darê rûnişt. Tişkî rehetiya xwe dî û deşê wê sê darê kir çû. Dinya jî em ji kê warga deşê kin gelê misilmanan. Em kê gişkî deşê kin. Kesek li dinyayê namînê. Em vê qenaetê gî zanin. Em vê şorê gî zanin bes pir însan jî hene xefletê de ne. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî zemanek were hişî milet dibine hişî heywanan haşê haziran. Binî hişî heywanan nafikirin, naşixulnî va hişê xwe. Ino la ez vî karî dikime ma dinya ji kesî re dîmnê. Ez xerabî dikime ma dinya ji kesî re dîmnê. Ez Divê ez û ez û milkî min û malî min bi perê xwe û bi her tiştê xwe ser milet re dimînê. Silava li feqîran nadê. Hace feqîrekî tune. Ne zikê xwe didê, ne rokê berî xwe qulbeda dikê, ne rokê rûcî digirê û qasa hişê xwe Mîjî xwe çî ser dinyayê axireta xwe ji xwe bîr kî. Xwedê Teala me nekir ji bo însanê xafil. Ew ê Rebbî xwe ji xwe bîr dikin, axiretê xwe ji xwe bîr dikin. Çiqas milkî te yî pir be, Xwedê Teala dibê rê qiyametê ne zarî ne mal faydê li te dike. Însanê ku tu vê wezê pî re dibêjî, va şorê wan pî re dibêjî tişkî bi xwe dihise. Însan jî hê te dinê li kêlekê xwe dide te. Piştî xwe dide te wê Xwedê Teala jî rê qiyametê û dekê nade te. Û te hesabî axiretê nekir, te hesabî wê rê nekir, Xwedê Teala tê herî huzûrî Xwedê Teala fedîkar derkevî. Fe Xwedê Teala me fedîkar dernexe înşeallah. Xwedê Teala ji gel razî bê ku îhane vîdeoyê me bela dikin. We'zê me guhdarî dikin. Û ku gule şorê Xwedê û Teala û pêxember dikin. Xwedê ji giyanî razî bê. Ew ê ku şorê xwe ji me re yazmîş dikin destekê dine me ku em vîdan çêbikin bela kin. Însan gişkî dibê ez ne xoce me ne mele me. Bes va têlefonê dest te da ew kanê te xilas kê. Yan ji te re şehde bê ji te re yan şehde li ser te bê. Got heger me vê têlefonê xwe da ser WhatsAppê, ser YouTubeê, ser TikTokê, ser Facebookê me gî tiştî xêrê bela kirin. We'zek bela kirin. Qur'anek bela kirin. Wê heta ku em di qebrên xwe kevin, tirbê xwe kevin, her ku yek faydake jê bibînê, her ku yek bibîsê, xêreke jê rake, siwabê xwe bimegê înşaellah. Le'nu Pêxember aleyhî selatu weselam dibê sê tişt ji însê re dimînin, du mirinî însên. Yek jê zarekî salih be pê însê re dua ke ji bav û diyê xwe re bike. Ew camiyak lê kir, ew tiştî xêrê lê kir, ew ilmek nêv mileta bela kir. Heta ku li fetha kibe, te yek ho kiribe, her ku yek yekî ho bike sewabê xwe ji te rê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşallah. Vê silavê ji me re dişînin wa aleykum selam û rehmetullahî û berekatû. Xwedê Teala ji giyan razî bê ji me qebûl bike înşallah. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike, me ser rêya heq şaş neke. Me bike însanê mu'min ew ê ku kelamê Xwedê Teala û kelamê Pêxember aleyhî selatu weselam dibîsê. Xwedê Teala ji we giyan razî bê. Wey birê me misilman got şûrê xweş ji me re yazmîş dikin. Ku destekê didine me şûrê wan e xweş, bînê wan e xweş in. Însanê xweş şûrê xweş yazmîş dike. Însanê xerab xerabiya xwe bêlî dike. Lano ereb dibê El-lîsan tercûmanul qelb. Çi dilî te de hebe ser zimanî te ye. Got heger dilî te de xweşî hebe zimanî te jî xweş dibe. Got heger dilî te de xerabî û pîsî hebe zimanî te jî pîs e. Fe Xwedê Teala zimanî me xweş bike, exlaqî me xweş bike bîna Pêxember aleyhî selatu weselam gotî li cemaata me gişkî merhemet e va. Leenno Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Melaîke hene ziqaqan digerin. Melaîke hene nêv mehelan digerin. Melaîke hene gundan digerin. Dizîvirin, doş dibin. Dibê em binêrin kî qala Xwedê û pêxember dike. Dibê wextê ew melaîka cumateke dibîne top bûne. Qala Xwedê û pêxember dikine. Qala axireta xwe dikine. Qala tiştekî dîn dikine. Tefsîreke Quranê dikine. Divê bane hev dikin, werin werin, cihê hûn dixwazin vir e, werine vê derkê. Divê gî top dibin dor wê cumatê, rehmê Xwedê Teala ser wê cumatê de gî dibarê. Rehmê Xwedê Teala ser wan de dibarê, dilê wan zelûl dibe. Xweşî dikeve dilê wan. Xweş dibe kelamê Xwedê Teala wan. Çira? Le'no rehmet e gî ser wan de dibarê. Dibê ku wextê ew cumata bela dibe, dibê Xwedê Teala dibê min gunehê wan gişkî af kir. Le'no ewna rûniştin sebî xatirî min. Ewna qala qiyametê dikine, ewna qala huzûrê Xwedê Teala dikine, ewna timehê cenetê Xwedê Teala dikine, ewna qala ezabî cehenemê dikin ku ji to xwe dûrî xin, rindiyê bikin. Yanî qala tiştê werga dikin divê merhemetê Xwedê Teala ser wan de dibare. Merhemet dibare divê ew melaîke ku ewna bela dibin melaîkê Xwedê Teala dibê ya Reb yek nêv wan de hebû di ber wan re derbas bû hêvî yekî ye ya Reb natê ku sohbetê guhdarî ke tê re ji xwe derbas bûye. Tişkî ji xwe wanî lê guhdarî kir lê hêvî însanekî ye. Dibê ew milet in ku kî bi wan re rûnê ez ê sebî xatirî wan gunê wî jî af kime. Ez ê sebî xatirî wê cumatê wî miletê rûniştî ez ê gunê wî jî af kime. Bi va cumatê me gişkî înşeallah bînê vê hedîsê ku Xwedê Teala gotî bînê ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî rabin min gunê we gişkî hîro af kirin. Û em jî rûniştine dibêjine sebî xatirî Xwedê Teala. Dibêjine sebê xatirî Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibêjine tu mehê me li cem Xwedê Teala. Em ji Rebbî xwe dixwazin. Ji kesî tiştekî naxwazin. Rî enbiyaan gişkiyan digotin, În ecriye illa alallah. Ez ecrî xwe, siwabê xwe vî tiştî dikim ji Xwedê dixwazim. Tiştekî ji kesî naxwazim. Enbiyaan gişkî werga digot, Fe Xwedê Teala rê me Binê rê enbiyaan bike, binê rê pêxemberan bike. Ew ê gulbana Xwedê Tealan dikirin, milet hişar dikirin, tiştî xêrê nê mileta bela dikirin, heta ku Xwedê Teala nêvî wan hîşt heta rê qiyametê. Ey însanek sadiq bê bi Rebbî xwe re. Ey însanek teblîxê de'wê Xwedê Tealan bike sadiq bê bi Rebbî xwe re, Xwedê Tealan zikrî wî dihêlîne li pê wî. Dê filan kes rehma Xwedê lê be. Î te dî û î te nedî methe te dike ji te hez dike. Îmamê me Ebû Henîfe rehma Xwedê Teala lê be, Malik, Şafî, Ehmed bin Henbel viqas sale mirine milet tîza şorê wan dike û hedîsê wan dibêje şorê wan a xweş dibêje. Û hîn alim hene pir in. Gişkî mirine û nêvî wan mayî, şûrê wan a xweş mayî û zikrî wan pê wan mayî, milet hîn dua ji wan re dike. Û her însanek ku şûrê wan dibîse li enni ku şûrê dibê ji dil derket, darê dikeve dil. Wana şûrê Xwedê Tealan dikir ji dil de derdiket. Kelamê Xwedê Teala digotin ji dilî wan de derdiket. Got însanek şorê bike ji dil de derkeve wê dilî însanan keve. Ema got zimanê te tenê got û dilî te jî xefletê de ew guhan bîtir derbas nake. Nakeve dilî însanan. Fe Xwedê Teala dilî me saxlem bike. Dilî me saxlem bike înşaellah. Xefletê me neke ji însanê xafil û Xwedê Teala ji we giyanî razî bê bi cemaata me guna me gişkî ef û mexfîret bike. Xwedê Teala gur rehmê xwe li me bike ne gur emelê me. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Înşaellah va birê me got dua dixwazin Xwedê Teala çi siqintiyê wan hey, çi derdî wan hey, çi hemî wan hey. Her tiştê wan, siqintiyê wan, derdî wan, ya Rebî tu derdê giyan derman kî, nisaxê giyan rehet bikî, mirê giyan însanê ku bavê xwe mirî, diya xwe mirî, birayê xwe mirî ê cemaetê gîr rehmê bikî û ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.